Rewşa xirab ya vî welatî hêliştiye ku gelek kes çekan di malên xwe de wergirin û bi taybet kesên ku li gundan dijîn û sewala xwedî dikin. Lê encamine xirab ji vê diyardê derdikevin dema ku ev çek di malê de li ber çavê zarokan û malbatê bin. Ji ber we heye ev zarok ziyaneke mezin bigihîne xwe û we heye dema ku bi vî çekî bileyzê jiyana xwe ji dest bidê. Gelo sivîlên li bajaran dijîn, çi pêwîstiya wan bi çekan heye? Hin welatî dibînin ku sivîlên li bajaran dijîn tu pêwîstiya wan bi çekan nîne û bi rengekî giştî ji ber ku navê wan sivîl in pêwîst e dûrî çekan bikevin. Bînim min û sîleh ne gelekî dirorî ye di bajara de gelekî. Xastan ji ber zarok gelekî xeter e ser wan. Xwedî ez bînim kesê medenî lazim e dûrê sîlah bê. Navê wî medenî ye. Yanî lazim e ne sîlah pê re nebe. Gelo eger mebesta peydabûna çekan di malan de parastin e, çima gelek malbat çekên giran werdigirin? Beşekî dî ji welatiyan dibêjin ku dema malbatek çekên giran cem wan peyda bibin yan jê dixwazin bazirganiyê pê bikin yan jî tenê ji ber ku xwe pê bibînin. Bênî ji li cem bijî hebê bike cayeke dereke asê de ne ne li ber sê zaroka bê. Aha meselet ev e. Yê giran wala lazim e yek hendek lê wextê hîmayê bê lazim e nekirê. Ev ê şolê ticaretî ye. Ev şolê ticaretî ye fexfexê ye lê pê xwe xwe dibînê pê. Bi rengekî giştî peydabûna çekan di malan de berpirsiyatiyeke mezin e û pêwîst e zarokên wê malê ciyê van çekan jî nizanibin.